Yarın beri megot îro brastî jî wê rojek dîrokî be çimkî sala 2001 de 3 Nîsanê dîsa ev roj ketibû dîrokê Galatasaray pêşbirka Galatasaray û Real Madrid îro heye bînerên hêja li Real Madridê berê duê heyamê de Galatasaray 3 û 2 ew têk biriye li berê îro wê ev pêşbirk çawa be encamê wê çawa be Gorta ve ev peşbirk çavabı. Berê daxwaza me ew e ku Galatasaray bi serkeve hêvî jî ez bêjim Galatasaray İnşallah. Dîsa inşallah bi 3-0 wê têk bibe û em dîsa bi rastî jî serkeftinê ji Galatasaray dixwazin ev jî ji Habertürkê me were parvekir. Temaşavan eşa galo çi difikirin der heqê serkeftin yan jî wendakirina Galatasaray'da ev pêşbirka ku wê îşev bêlîstin gelo wê bi çi encam bibe şerêma Kurdistana Iraqê peyamek hatiye ez wê peyamê bixwînim hûn jî peyamên xwe ji me re bişînin gelo Galatasaray yan Real Madrid hûn destekê tevkariyê didin kê Ez xwazim bipirsim te bipirsî gelo tu çi texmîn dikî em bilarin sibê ez ji dil û jan dixwazim ku Galatasaray serkeve lewra seredandina Kupaya Cîhanê de ya sala 2014 de tîma Türkiye gelekî rewşa wê dijwar e ger Liga Şampiyoniyan de Liga Çarikê de wekî tê zanîn fînala Çarikê de gel Galatasarayê serkeve ji ber ku tîma Tirkiyeyê û em karin bêjin hêviyek nû ji bo Tirkiye ji ber vê yekê jî ez gelekî ji dil û jan dixwazim. Ji şerêma Kurdistana Iraqê mêvan Bûserî jî melav gotiye dem baş îro rojevê de pêşbirka Galatasaray û Real Madridê ye ez xwe ji Fenerbahçeyê hez dikim lê îro ez serkeftina Galatasarayê dixwazim ev pêşbirk wê gelekî bi heyecan derbas bibe lêbelê ez dixwazim Galatasaray qezenç bike lewra Real Madridê de jî Cristiano Ronaldo û Mesut Özil dilîzin ew jî futbolîstên navdar gotiye lêbelê wekî her tiştî diger her tiştî mêvan Bûserî jî gotiye em dixwazin Galatasaray serkeve Mesut Özil heye Cristiano Ronaldo heye lêbelê tîma Galatasarayê de Drogba heye Schneider heye Burak Yılmaz heye eger di vê maça îşev de jî golê bavê ji Burak Yılmaz di Liga Şampiyoniyan de wek Cristiano Ronaldo yan jî eger maçê di maça îro de golekê bavê ji wê heft maçan de heft pêşbirkan de wek futbolîstê ku gol avêtiye wê bê nivîsandin dîroka Liga Şampiyoniyan de jî ev cara ewil e ji bo Burak Yılmaz jî giringiya vê maçê pir zêde ye ji ber vê kes bawer dikim ev jî wê zorê bidixwe İnşallah wek sala 2001 3 Nîsanê dîsa îro wê dîrok dubare bike erê komisyona aqilmendan wê saet 6 sibe bicive lêbelê ev pêşbirk gelekî girînge em karin bêjin bala hemî Tirkiye dige di rojeva siyasetê de ve berê xwe bidin komisyona aqilmendan lêbelê di qada werzîşê de sporê de jî ez bawer dikim Galatasaray wê bala xwe bidin ser Galatasarayê texmîna xwe negot me texmîna xwe got yanî wek çend gola bavêjin ez dixwazim tenê bi serkeve çend gola bavêjin xwe gol zêde bibin jî xwe ew jî em minekarê wê yekê ne derînerê me dibe di du yek İnşallah Galatasaray bila bi serkeve ew ne giringî bi rastî jî bînerên me çi difikirin hûn çi difikirin gelo wê Galatasarayê bi serkevî ya Real Madrid ji dilê we çi derbas dibe em gelekî wê namerak dikin ser Facebook dengesi be Twitter dengesi be @trt.net.tr peyamê xwe bigînin destê me ji bo ku em jî bixwînin rojnameya milliyetê em berdewam bikin